Serekî ku em behs bikêne ve dirustkirina riyekê şaristanî roşenbîrî bo vî bajarî. Ev bi xwe jî xaleke gelek giring e. Tu bişê rûdaweke gelek mezin riyekê dî yê geş yê şaristanî yê roşenbîrî yê medenî bide vî bajarî. Derencamê wê jî xirbekirin û komvekirina gelek sînemakar û mîdyakaran yên cîhanî û yê navxweyî dîsan jî ew kesên ku nêzîkî warê hunerî çi ji mîdyakara û rexnegira û ew kesanên ku ev riket nav vî çarçoveyê de kar dikene ve. Armanca dî ya giring xweşkirina zemînê ye bo genca ev gencet ku vî bajarî ew ya heza karê hunerî û karê sînemayê hey ku festival baştirîn dergeh e ku tu bişê şiyan û viyanên wan ev li nav festivalê de berhem bînî û dîsan ava bikey bo hindê ev kesê he sibahî ser wê rêbazê berdewam bitin û xizmeta evê dozê bikete be.